Nav û paşnav Delîla Avyan. Navê rast û paşnav Gulê Çevik. Cih û dîroka ji dayikbûnê 1985 Şirnex. Cih û dîroka şehadetê 2016 Şehba. Ji têrêjên ramanên rojê, jinên dil û mêjiyê xwe bi berxwedana azadî têjî kirine ve welatekî azad tê avakirin. Her jinekî ku bi armanca civak û welatê azad ber bi rojî ve dimeşe. Rêhevaltiya resen a bi ked û xweşikî diafirînin. Li ser axa zêrîn a Kurdistanê rêheval Delîla jî dibe jinekî şoreşger ku bi tekoşîna xwe rûyê rojê şad dike. Ji bo re hevalekî şehîd dema ku tu diaxivî û tu dibêjî, bi rastî jî hêzek û baweriyekî gerek e. Bêguman her qehreman, her lehengekî dema mirov tînê ziman, ji bo ku tu şopa wan de meş mirov bidê kirin, vê daha zêdetir bi baweriya mezin û di riya serkeftinê de meş ji bo me esas tê girtin. Yek ji wan rêhevalên ku mirov behs bike, rêheval Delîla Avyan e. Heval Delîla di naskirina me de dema ku ji şervanê nû hat derbazî gel me Bêlûkê bû, tabûrê bû. Li wir me nas kir. Naskirinê min heval Delîla re Delîla Botan sala 2015 milî Cizîrê tabûrê katin heval Delîla vê re bû. Sala 2016 jî em bi hev re tabûrekê de bûn. Bava Delîla naskirinê me Rojava çî bû, Cizîrê çî bû. Bava Delîla taxa komutanî me bû. Şehîd Delîla ser taximekî Sedkînî 2015 derbasî taxima Şehîd Delîla bû. Şehîd Delîla demê ez nû tev lê bûme, ez taximê wê de bûm. Şehîd Delîla taxima komutanî me bû. Ji ber demekê komîtana min bû jî destpêka vê şoreşê min wê nas kir. Li hember feraseta talanker a ku mirovahî parî bi parî dihelîne, şervanên azadî dikevin qadê cengan û tola sedsalê radikin. Bi rastî jî di jiyanê de li gel hemû hevalan re dida distan. Mesela tenê yek heval re bide bistîne nîn bû, têr nedikir. Hevalê ku kêfxweş bûn bi hevala re kêfxweşî dikir û daha kêfxweşî re kêfxweşî zêde dikir. Zorahî jiyan dikirin ji bo ku wê zorahî bide derbaskirin alîkarî dida. Yani di van mijara de bi rastî jî heval rixmî ku hevalekî pir kevin jî nîbû nû jî tevlî rêxistinê bû ema pir zêde van mijaran de bal dikişand û bi rastî vê balkişandina heval jî me re bandor dikir. Nîqaşkirinê wê hevala re bidî tu hevalek moralsiz dikeve, hevalek wisa teng bûye, hevalek tiştekî aciz bûye, nedigot hevalekî xort e an jî hevalekî jin e, hevalekî genc e, hevalekî kevin e, hevalekî nû ye. Hiç vê re ferq nedikir, hema diçû vê re nîqaş dikir. Yanî bi nîqaşkirinê xwe, bi zimanê xwe, yanî ew hevala dida qenaetkirin jî, yanî tu ferqa cudatî nedixist navberê tu kesayetekî jî. Her hevaltî wî her eynê bû. Yanî bi ê kevn re çawa bû, bê nû re jî eynê bû. Hevalekî wisa yanî di jiyanê de kedkar bû, hevalekî fedekar bû. Kesayeteke heval Delîla rastî jî insan jê mînak digirt, jê moral digirt. Yani insan bi seknayê, bi moralê vê, bi tevlîbûnayê ya jiyanê ya şer, bi hevaltiyê re îlgilemekirin. Yani îdayê yê jiyanê pir xort bû rastî jî. Destpêkê min nas nekir, dem derbas bû, piştî ku min nas kir, bi rastî jî min pir taybetmendiyê wê xweş hebûn, min jê hez kirin. Jiyanê xwe de milî dixwest her hevalê kire xwe milê hevalê jin de her dixwest hewe hevala xurt bike, wê hevalê hêz dida wê hevalê. Serdem serdema azadiyê ye ku îro ev dîrok ji aliyê jinên li ser axa Rojavayê ve tê nivîsîn. Rêheval Dêlla jî di hemû kêliyên jiyana xwe ya şoreşgerî de bi hirsa tolgirtinê şer dike. Hêmê jin, civak û welatê azad bi tekoşîna xwe ya ku mil daye bi sedan rêhevalên xwe re mezin dike. Her li qadên pêş dixwest ku cih bigire. Bêguman ez ji ber ku şehadetê malbatê jî me nedixwest ku em zêde em bidin qadên pêş û hemû hevalan jî vî dîqat dikir ku em heval zêde nedin qadên pêş. Ji ber rewşa malbat jî lê belê heval tu carî malbat nedixwest engel yek du du eger ku ez hatim me bibim şervanekî azadî ez ê li gor wê tev bigerim. Ji bo bi înada xwe bi îsrara xwe hemû çalakiyên ku dibûn tevlî dibûn. Îsrar dikir tevlîbûnê ku wê çêbibe. Piştî demekê em bi hev re ketin şer de jî. Em eynê qolekê de bîn. Heval Delîla wê çaxê qol qumtanî bû. Yanî moral di nav şer de çawa di nav jiyanê de çawa bû şerê wê jî eynî girêdayî wê bû. Yanî wê çaxê min re qenaet çêbû yanî şer û jiyan girêdayî hev e. Wê çaxê di kesayeta heval Delîla de min nas kir yanî ez tam pê qenaet bûm tiştê ku partî dibêje rast e. Dayê jiyan me gote pir xort bû rastî jî. Ji ber hezkirina yê jiyanê pir mezin bû jî. Yani di şer de temîze dikir rastî jî tim wisa li pêş de cî girtin, insanê kêlaka xwe parastin, rêxistin kirin. Wek jineke pêşeng ye pejî rastî jî te jê mînak digirt. Çima ji ber dizanî yani erkê mîsyonê dikete ser milê wê, gêreva wê çi ye. Yanî mirov dikariya bêje qumtanê demê bi rastî jî. Min ji taybetmendê Şeydelî re pir hez kir. Bila qumtantiya wê jî heta niha jî li ser min bandor kiriye yanî çiqas bikan taybetmendiyê wê çawa bi xwe de bidim avakirin. Mesela heval Delîla her morala wê bilind bû. Te li çavê wê meyze bikira hundirê wê de Ji pir tiştna diêşiya lê ema bê moral ti carî layiqê xwe nedît kî tevlê jiyanê bibe. Bile di nava tabûrekî de hemî hevala jî Şehîd Delîla hez dikir, hevalên jin, hevalên xort ti carî. Ema ew hevalaya gelekî jî xwedî ket bûn. Gelek hevalê xort jî li ba bûn. Ema pêşniyarin dikirin tiştên wilo pêşniyarin ecêb. Ew pêşniyarê wê jî bi rastî min bêjin Ji bo tedbîrkirinê. Mesela insanekî wê bi xwe digot, digot insanê hesab neke wê bêhesab jî here. Yanî ew hevalaya ji destpêka şoreşê di nav de ye. Jiyana ku rêheval Delîla her dem bi hezkirina rêhevaltiyê moral digirt. Hêzekî mezin di şer de jî ava dikir. Û rêheval Delîla bi dilwerekiyekî mezin, berxwedanekî bi rûmet ve vîna jina azad diyar kir. Li van qadan jî dema ku tevlîbûnekî dihate kirin, Meselen em bêjin dema ku Hemlet Hemîz Holê bûn heval beşdar bû. Di van de zaten rêxistin xwest ku derbazî Şehba bibin wê milî de zorahî jiyan bû. Li vir beramberê DAIŞ'ê tekoşînekê hate kirin, şerekî hate kirin. Şerê Şehbayê du heval nuqteyê we de şehîd ketin bi hawanê li Ehrezê bû. Me nuqte degîş dikir. Yanî beriya şehîd bikeve jî yanî sankî dizanî tiştekê bibe. Ji ber ku hat gel hevala wisa tek tek hevala re nîqaş dikir. Digot heval digot hevaltîkî me kêm hebe digot heval dikanin efû bikin. Digot heger me kêmosî kiribe der bibe. Rixmê ku wisa hevala pir car digot bila pêş de neçe ya da bila carî bimîne ema heval israrkirina ya întîqamê girtinê pir zêde bû. Yanî întîqama ku şehîda bigire, întîqama ku rastî jî Min got coşeke mezin sa serkeftinê dest bigire pir mezin bû. Ji bo navê jî wisa hevala germ bû şer de jî di jiyanê de jî yani her milê de jî germ nêzikatiyê pir çêd bû. Heval pir jê dihatin jê hez dikirin. Bile şer şer pir hez dikir jinekî şerker bû. Em bi hev re ketin hemla Şehbayê. Rastî jî wisa di pêş de çû. Hevalên genc girtin gel xwe, cesaret dida wan, moral dida wan. Rastî wisa ez nizanim çiqas behsî Şehîd Delîla bikim jî wê kêm derkeve. Şehîd Delîla şer de. Demê hevalek kîlakê şehîd keta mesela moral dida hevalê kîlakê wê. Mesela em nû vê re bîn me şer nizanî çi bû. Şehîd dela şer de hevalê kîlak me şehîd bikevto ji ku em pê bandor nebû. Yanî hêz dida me hîn moral di şer de moral dida me. Di hey şerê xwe de mesela şehîd dela yanî moralî wê yanî hêzê wê pir mekin bû. Yekî taybetmendiyê wê xwe di wê xwe di wê xetê de nebînim bi rastî ez bêjim tu eskertî nabe. Mesela ez bêjim ez esker im û ez ne esker im nabe. Yanî wê hevalê ji nigê xwe heta serê xwe tam kiribû leşkerek fedekar. Bi rastî şehadeta wî bihîstin ji bona me hemû pir bandoriyekî cuda kir. Ez wek şexsî bêjim ji ber me berê ji hev nas dikir û em demekî ji bi hev re bûn dema ku biçin jî me xatir xwest. Şehadeta wî ji bona me giran hat. Ji ber ku her rêhevalekî me şehîd dibe em ji bona wan pir bandoriyekî mezin jî li ser me çêdike. Heval Delîla jî yek ji wan hevalên ku bandorê kir. Ji ber heval Delîla hin ji malbatekî welatparêz, hin ji malbatekî bi rastî jî şehîdê wan hene. Ez bar dikim dibû şehîdê siyemîn ji malbatekî. Ji malbatekî wisa û him jî bi hêrsa wisa û hevalekî ku ji bona fermandarî ku bikaribe astên bilind de jî kar bike hevalekî amade bû. Hevalekî ji bo jî amadekirina wê dihate kirin. Şehadeta wî bi rastî ji bona me heman jî bandoriyekî pir zêde hate çêkirin. Lazim mirov her hevalekî şehîd bikeve mirov mînakên wî yanî her tim mirov re bike. Yanî ew kenê wî, ew seknê wî, ew nîqaşkirinê wî hevala, manedayînê wî hevala mirov her tim di rihê xwe de her tim nû bike. Rastî şehadeta Şehîd Delîla pir li ser min bandor kir. Lê ema dema ku jiyana wê jiyanê tînime bîra xwe ji bo min pir cuda tê yanî. Hew taxim ça Şehîd Delîla bi rê ve heval Delîla ça taximek rê ve bir. Yanî Şehîd Delîla dikanîbû rastî jî hema sê çar tabûran jî di rê ve bibiran. Te ev tê de dît yanî rehet wisa kar dikir. Di demê şerê Tirfeh de em wek wê demê cem wê derketibûm em dîsa em wekî qûl em cem hev dibûn. Şehîd Delîla rost em ne qûlê wê de bûm em yanî me didît me cebhe de milî parastinî hevala çawa parastina hevala dikir. Şehîd Delîla milî mewziya de mesela çawa heval yanî wan pêş de dibir wan hêz dida hevala moral dida hevala. Rêheval Dêlla di sala 2016 de bi şerê Şehbayî de tevlê karvanên nemiran dibe. Li ser vê axê tekoşîna welatê azad bi rêya pekravenan diyar kiriye ve mezin dibe. Vaya îro jî ronahiya ku bi armancên dêllayan ve hêlhatî bi sedan jinên tekoşîn wan û gelekî berxweder dimeşe. Ji bo şehadetên Heval Delîl û hemû rê hevalên şehîd ji bo me hemû jî her tim ev soz û tolhildan heye. Ji bo ku em bikaribin bin bersîv, ji bo ku em bikaribin tola wan hevala ra bikin, ji bo ku em bikaribin daha bi hêrs û kîn tevlî bibin ku wan xeyalên hevalên şehîd got ji bo Azadkirina vê xakê em bikin her ancak soz û tolhildana me ji bona wan bê û ji bona ku em bikaribin bigihînin serkeftinê. Yanî dîsa jî em ê soza xwe bi wê hevalê re nû bikin, em ê bidin dû xeta şopa şehîda. Ti carî xeta wan bernadin, em ê li ser soza wan bin, em ê soza wan pêk bînin, em dîsa soz didin, soz didin, soz didin. Niha jî li hember hemî şehîdan bejna xwe ditewînim û soza xwe nû dikim. Û şop em şopdarê wan in. Û em heta dawiyê li ser vê rêyê her bi serkeftinê bimeşin. Ez dawiyê de jî em ser rê vê hevalina ez nav nûva soz didim şehîda. Ser rê wan ez ê bimeşin û hedef û armancê wan dixwest em ê pêk bînin. Tiştê ku ez herî dawî ji bona wê bêjin jî rastî jî yani tiştê ku me re hiştine herî dawiyê weke em bêjin nesîlê wan ji bona jiyana wan mezin bikin her tim bi bîr bînin her tim dene jiyan kirin jî ev erk goreyê me dikevite ser milê me jî. Li wir şûndatir jiyanê di milê jiyanê de be di milê şer de be wana dayîne jiyan kirin û întiqam tolan hilgirtin rastî ji bo me esas e. Ji bo me wek erkeke herî mezin e. Yanî ji ber ku gotinek wan û yani taybetmendiyek wan wek telîmatekê em bi xwe digine dest û wê telîmatê pêkînandinê jî ez bi xwe wek kêreyeke pir mezin jî têk bînim û em ê pêk bînin jî û şûnda tê întîqama wê ji ber ku ji bo me îdiayeke pir mezin e. Wina jî em dibêjin yanî şehîd namirin ji ber ku tim dil de tên jiyankirin.